Ez Ehlam Yûsif, endama Mekteba Dam Nefsî a Heyva Sor a Kurd. Em îro bi alîkariya Munezema Înqaz Tifl ev meşrû me çêkiriye li Muxeyemê Mebrûka. Meşrûê me Mesahet Sedîqa li Tifl jêr dibêjin. Enşîta terfîhiyê, riyada, xîne, mosîqa, resim, mewahibê zaroka. Em amarna mueyen li vê dê îstihdaf dikin ji 13 heta 17. Zarok li vê di va amara de wilo piçkî hesas in û em dixwazin ino qeder el îmkan em van şîta ji war çêkin em piçkî em cewê wa bigeyrênin li ino vê fetra tarî gelek zehmetî dîtin di jiyana xwe de. Înşallah bi van şîta û bi wara me qeder el îmkan wa bihewlên ino piçkekî xwe ji bîra kin û jiyana xwe berdewam kin. Li vê dê neho anşîtê me bi zaroka tenê re hene. Ceme cilsat ummahat sîgar hene ew jî kê emrê 16 heta 22. Ev na jî em ê cilsatê tewiyê ji ware çêkin. Ev em ji war dibêjin diyê piçûçik hê ew piçûçikin zaroka xwe dîtikin em ê cilsatê tewiyê ji ware çêkin. Ji xeyrî wilo cema cilsat aba jî hene em ê her fetrakê em ê ehlê muxeyyem re rûnin ka zarokê wa çi ihtiyacatê wan e bi bi arîkariya wan e bi me re û em jî Em bihewlênin û em va zaroka em ji vî cewê hana derxin.